Dema we xweş be guhdar û bînerên hêja yên ku biriya pêla FM'ê 103.5 ji Qamişlo û derdora wê li me guhdar dikin. Her wiha jî bînerên me yên ku biriya weşana zindî ya rûpela îzgehê li ser Facebookê Bûyer Erebî li me temaşe dikin. Di vê hevpeyvîna taybet em ê behsa çîroka ciwanê Kurd yê ji Rojavayê Kurdistanê Îzzedîn Şêxî Piştî ku bawernameya endezyariya avahiyan stend romanek bi zimanê erebî weşandiye ta ku em çîroka wî nas bikin bêhtir, niha Îzzedîn bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe, dema te xweş be Îzzedîn. Roj baş, dema we jî xweş be. Roj baş ji bo te û spas ji bo tevlîbûna te ta ku em behsa çîroka te bikin, xwendin û her wiha jî romana te ya yekem ji xwe pîroz be derxistina berhema te yekem Îzzedîn. Gelek spas. Destpêkê de dixwazim spasê we bikim ji bo vê derfetê ku ez îro bora me. Ez Îzzedîn navê min Îzzedîn Şêxî ye ji Rojava me ji bajarê Kobanê me. Temenê min 28 salê me ez. Belê. Xwendina min min hendesê emara ji Zanîngeha Diclê xelas kiriye. Belê. Sala 2023 de. Xwendina xwe jî min li Helebê dest pê kir hetanî sala 2012 min sefê nan xelas kir. Piştî wî jî ez şoreşa Sûriyê dest pê kir ez vegeriya me bajarê xwe Kobanê. Belê. Li warê demekê derbas bû piştî wê jî ez derketim Tirkiyê. Bajarê Stenbolê min xebat kir. Piştî dawekî demekê şerê Kobanê derket malbata min hate Amedê, bajarê Amedê. Ez jî hatim vegeriyam. Sala 2017 min biryar da ku ez xwendina xwe dewam bikim, dest pê bikim careke dinê. Bi rastî jî min bekalorya bi zimanê Tirkî Erebî li wirê xelas kir. Piştî wiya jî ez min ketim Zanîngeha Diclê. Saleke ziman xwend 2019 min dest pê kir hetanî 2023 de min xelas kir ez mezûn bûm. Bi taybetî min li wirê jî kar kir bi warê mîmarlikê de jî min li bajarê Amedê kar kiriye. Belê, di warê xwendina xwe de te kar kir Îzzedîn? Erê, erê. Ke muhendis mîmarî min li wirê bajarê Amedê de şîrketa de min kar kiriye. Nêzî salekê de min kar kiriye li wirê. Piştî wê jî min biryar da ku ez derkevim. Belê, em behsa derketina te bikin niha Îzzedîn ku niha tê li Elmanyayê dijî, nêzî salekê hûn li Elmanya ne? Erê belê. Baş e. Niha jiyana te li Elmanyayê ya nû, civakek nû, zimanek nû çawa yî? Destpêkê de her tişt zor e yanî pêşbûnê me bi zimanê erebî xwend piştî wê em derbasî zimanê tirkî bûn cayê em jî derbasî zimanê almanî bûn. Di her ciyakê de ku destpêk dest pê dike zortir dibe ew jî ziman e. Bi awakî pêşî zor dişe heta însan aqlom dibe yanî dişe mektebê tê tişkî bi vî awî de zor tê. Yanî zorbûna ziman di her cî de heye. Helbet lê divê mirov hewl bide baş e em behsa Berhema te jî bikin romana te ya yekem ji xwe ji bo guhdar û bîner nas bikin navê romanê çi ye her wiha mijara wê di derbarê çi ye Esedî? Roman min navê wê Zil El Memleke û Siûd El Muharib. Belê. Min viya nêzî salekê berî salekê min dest pê kir viya yanî nivîsandina wê kir lê berî ez derbas bim yanî ne bi vî awakî ez derbas bim bi rastî yanî belkî kêmî 2018 de 17 de min dest bi vî awayî kir bi vî karî kir. Pêşî xwendin yanî gelek Pirtêk min xwendin, min roman jî xwendin heta ku ez gihiştim ciyakî ino min biryar da ku ez dest pê bikim ji xwe re binivîsînim. Min bi 2017 18 min dest pê kir, min bi dest çîrokê çûk dikirin. Yanî qisas qesîrê min niyazê dikirin, dinivîsandin, min didan ciheke mueyen. Helbet yanî nêzî çar belkî şeş heb çîrokê biçûk jî hebûn. Hetanî ku ez derbasî zanîngehê bûm tişkî zor bû yanî ez sekînîm hetanî 2024 yanî min êdî biryar da ku ez ji xwe re binivîsînim. Navê wê Zil el Memleke û Siûd el Muharibe ew ya jî li pir ciyan hatiye weşandine belakirine ser mewaqê sosyal medya ew jî ser Googlê hatin belakirine. Belê bi awayekî elektronî hatî weşandin. Erê tabî kî bi awayekî elektronî û hiqûqê neşrê xwe jî heye yanî muşahada wê jî birî ye. Belê. Em mijara wê nas bikin Ezzedîn. Di derbarê çi ye ev çîrok? Çîrok ji ser çi dibêje? Çîrok li ser. Yanî hedefa min û mijara min çi bû dixwast min armanca min min dixwast ez tiştekî bînivîsînim ji bo însanên ew xwedên miletên xwedên erd. Yanî çiqas ku şer û pekdûk ser wan da tên bi dawî çiqas zilm ser wan da tên bi dawî ev xwediyên erd xwediyên heq bi dawî bi ser dikevin. Bi vê bi vê nuqteyê min dest pê kir. Min dixwast ez tiştekî binivîsînim ino çiqas şer û pekdûk ser xwediyên heqê de xwedî dengên azad da were ewna bi dawî ser dikevin. Min anî du nivîsan min anî çawa girê da li çar aliyê dinyayê yanî başûr û bakur û rojava û rojhilatê dinê hene. Min dixwast ez li ser miletê başûr bêjim yanî bi taybetî bi şeklekî xeyr mubaşir ez ser kurdan bêjim. Bi awayekî sembolî. Ino milet bi sembolî bi şeklekî bi sembolî ez li ser kurdan bêjim. Ino kurd miletên başûr em bêjin jiyan dikin li wirê xwedên heq in, xwedên erd in. Zilm û pektûk ser wan de tên bi awayekî min di nivîsandê di romanê de çawa yanî zilm ser wan de hatê, zorbûn ser wan de hatê, çawa çûne çiyan de jiyan dikin, çawa digihêjin hevdê, çawa destê xwe dikin yek, çawa li ser memlekê şer dikin, çawa ser dikevin erdê xwe vedigerînin. Belê. Hedefa min viya bû ez mesajekî, rîsalekî bigihînim ino çiqas zilm û pirtûk ser xwediyên heqê de werin bi dawî ewna bi ser dikevin. Xwediyê maf wê bigihê mafê xwe. Xwediyê maf û mirov. Belê belê. Baş e niha Ezedîn nêzî çend in jimara rûpelên vê berhemê? Rûpela wê 47 sefhe ne. Belê. Baş e. Lakin ne ji bo biha yekî mîne. Ama 47 sefhe çawa ne yanî bi bi reqemî yan yanî bad computer em jê re dibêjin. Ama ku derbasî pelikan be hin tal zêde dibe yanî. Belê. Baş e niha destpêkên te bi kurte çîrok bûn lê te berhema yekem roman weşand. Gelo çima te xwest roman be ji vî beşê te hez kir? Her wiha jî çima te xwest mijara te yê destpêkê em bêjin neteweyî be, tu behsa mijareke giring dike, em bêjin doza kurdî, mafê kurdî. Ji ber destpêkê ku min niyaz dikir min dixwest ez bi zimanê erebî jî binivîsînim. Ev jî Ji ber pirsek e. armanca min ez Belê. Ev jî pirsek. Min dixwest ez Erê. Min dixwest ez xelkên aliyê din ên bi ziman ez dikanibim tiştekî li ser xwe, li ser miletê xwe miyazikin û terefê din kanibe bixwîne. Yani mesajekê bi zimanê erebî, risalekê em bi zimanê erebî bi xelkê wan gînim. Di vî awî de ji bo pêşbûnê ja jî ku ez derkevim ez ser kurdî binivîsînim, ew ez li ser pirtûka kurdî binivîsînim, ew li ser tarîxa kurdî binivîsînim, ez kanibe bi zimanê erebî ku xelk bixwîne û zanibê em çi milet in, çi xelk in. Ji ber vê ewî min dixwast ez a yekê binivîsînim ez tiştekî eleqdare bi kurdî be dest pê bikim. Çima min roman jî nivîsand? Min berê pêşî destpêke de jî got min pêşî bi qisetên çîrokê biçûk digotin. Ser micelat min bela dihatin belakirin. Lê piştî wê helbet roman gelek zor zorbûn tê de heye yanî ji her alî de jî. Min dixwast Ji bo pêşbûnê de ez gelek çêkim, yek, du, du, sê çêkim ji bo ku ez derbasî kitabek bim, ez bi ser navê xwe kitab deynim, pirtûkeke pelik ez belav bikim, ser weşanê be, li ser nav daret neşir da be. Yanî hedefa min ku ez çiqas ededekî mezin çêkim berî ku ez derbasî xalên din bim, derbasî bi zimanê kurdî bim, derbasî zimanê de din bim. Baş e. Niha demek tu dixwazi di dema bê di wekî em bêjin rêza roman di berhemekê de derxîni. Baş e. Niha tu dramî dema bê bi kurdî jî binivîsîn ji ber bi kurdî jî tu zani lê te dixwest bi zimanê erebî ji bo ku tu armanca xwe û nameya xwe bigihîne xwînerên ku bi wî zimanî belkî li gorî nerîna te bêhtir dixwînin. Eywa bi dewtolo ye. Yanî pêşekê em dixwazin zimanê erebî xelas bikin yanî binivîsînim piştî wê ku ez derbasî zimanê xwe yê dayikê bim. Baş e niha Ezeddîn em behsa mijarekê din jî bikin ji xwe lê rex nivîsînê ji xwe tu di warekî din jî jê hatiyî tu ji matmatîkê hez dikî. Erê. Min vê yekê nas kir. Baş e, bawer im beşdariyê te di hin pêşbirkan hebû, te ast jî stendin, em nas bikin. Erê, sala 2019 bû. Ez bajarê Amedê bûm. Ez bi xwe jî min ez mamosteyê matematîkê bûm jî yanî. Belê. Tulabê min jî hebû min ders didan. Ez him diçûm zanîngehê jî him di ber re jî yanî karê matematîkê dikir. Musabeqe çêbû yanî hemî kes ketêkê ez jî ketim ez jî beşdarî wê wê bûm yanî. Cara yekê di duyan ez derketim ê çaran yanî hemî bajarê Amedê de me ê çaran girt. Nêzî çend bûn beşdar? Nêzî çend Nêzî 200 şexs hebûn yanî. Di yê çarem derket. Ew erê ê yanî ew na em jê re dibê ecnebî. Ê ecnebî ê tenê ne tirk bû ez bi tenê bûm ketibûm yekê beşdar bûbûm û min ê çar ê çaran yekemîn ê bir yanî. Baş e. Niha ji bo em bêtir sûdê ji te werbigirin Ezedîn, niha zehmetiyên derxistina berhema yekem wê hebe, zehmetiyên nivîsîna romanê wê hebe. Ez vê jî nas bikim, bêhtir zehmetiyên rastî te hatin çi bûn? Pêşî zehmetiyê wê Ino zeman yani wextek jê re ji bo çi? Meselen te hîro meselen te dîmeniyek dîmenek yazî kir, te du du yazî kirin, tu sê yazî kirin. Tu diçî mesela piştî heftê yanî tu nikanî li ser romanekê rûnî di rojekê de heftakê de înekê de tu xelas bikî. Yek gelek zor e. Wexteke pir mezin jê re lazim e, zemanekî pirî mezin jê re lazim e. Viya yek. Ê didiyan dîmenên ku tu yazê dikî ê yekê û ê didiyan yanî digêje belkî 14 dîmen jî dikevin 10 dîmen jî. Belê. Vana gere hemî û hev de werin girêdan. Tu yek di du yazê dikî tu çî miştene piştî mehekê tu careke dinê kê dewam bikî. Gerek tu wiya bixwînî, tu werî ê sisiyan de girê bidî, tu ê çaran de girê bidî. Vê yek ê didiyan zorbûna wê herî pir. Belê. Ino gerek ti mufredat ew kelimatê kelimên ku ti ti îxtiyar bikî binivîsînî gerek ewna tişkî giran bin ne sivik ti werin. Ji bo edebiyat alî edebiyatê de gerek Belê. tiştên felsefî werin yazîkirin. Baş Ya e. jî ji vê ya jî ber ku hûn zanin yani zimanê erebî ne zimanê dayikê jî. Belê. Pir pir kelîme hene di wê wextê de eynî mene didin. Belê. Min dixwast ez ez tiştekî binivîsînim ê ku xwendevan zanibin ino ev ne tiştekî qolay e yanî yanî kelîmatek hene bi zorbûn were fêhmkirin û tabî kî gerek tedqîq îmlaî meselen tiştekî gelek zehmet e ya wiha yanî wexteke pir mezin jê re lazim e tu zan careke din e ku tu piştî ji pelikê derbasî komputer bikî zorbûn di vir de jî elameta teqîmê wî jî heye û a zorbûna wî belakirina wî. Gelek zor belakirin dibe. Her hawî da darî nahêlin kelîm tişt hene mesela tu tu ê ku tu wan re muamele dikî ew bi wan re ji bo ku şeşwana bela bikî nahêlin pir tişt hene dibê em qebûl nakin gerek viya were guhêrandin te çima ve ya danî vir te çima kelîmat vir danî yan pir hene Şert û mercên ew darê neşir yên ku. Pir hene, pir hene, pir hene yanî min carê yekemîn ez bela dikim. Pir pir kelîmatê kurdî hebûn min di ramana de ya nivîsandibûn nahêştin. Li gorî daxwaza ew cihên ku belav kirin berhema te. Tabî, tabî. Niha mafê belavbûnê jî bawerim zehmetiyên wê henin. Ezedîn te çawa mafê wê bi dest xist? Wala ez vêga heta niha min reqemiyan bela kiriye yanî ser înternete ser sosyal medya bela kiriye. Mektebek heye navê wê mektebeke xilîjî ye yanî marûf e mekteb Nûr min destpêkê ji wir e dest pê kir. Bi mehan me hetanî ku muwafeqet dan û ku bela bikin lê hema pir serê yanî pir pir şurûtê xwe pir zor bûn. Kelimeyê kurdî hemî çi navê kurdî tê de hebûn nehiştin bela bibin. Min anî mecbûr bû careke dinê Baş e. Ya zî ke nivîsandin. Di dar neşir de jî bi rastî ez viya dixwazim bêjim eleqedarê miletê me Rojava em bêjin. Pir cî hebûn ez bi wan re axivîm ji wan re şand jî. Darê neşir bû jî ew jî li sefhatê ser Facebookê ew şexsên hene meşhûr ê ku mutabînê wan hebûn min dixwast ez ji wan re min dişandin. Belê hinekan cewab nedida jî hinekan de jî xwedê ji wan razî be bela kirin. Lê pirê wan yanî xaseten ez bêjim ê eleqedarê bi darê neşir cewab nedan yanî min dixwast ez bi wê dest pê bike dixwastim min ji Rojava belav bikim ji bo ku ez kanibim bi dengekî azad belav bikim kes eleqedar nebe tiştê ku ez dixwazim ez belav bikim lê helbet. Nikabû yanî ez bigihîjim kesekî wilo. Belê dema ku tu berhema xwe ji welatê xwe belav bike, li welatê xwe biweşîne wê azadiyek bêtir hebe dema ku tu berê xwe bide malperên erebî yên pirtûkan û berhema te biweşînin li gorî şert û mercên wan tu wilo dibêjî. Erê yanî destpêk însan çiqas di nav mileta xwe de derkeve ew gelek baş e. Baş e. Kerem bik. Tê berdewam bike nerînek te heyî bibêje. Nas kerem ke kerem ke spas. Belê. Baş e Ezzedîn niha ji bo wan ciwan û keçên ku dilê wan heyî berhema xwe yekem derxînin belkî yan dibînin zehmet yan zehmetiyê dibînin yan dikişînin tu çi ji wan re dibêjî wek şîret û nerîn? Ez tiştekî herî yanî mezin e dixwazim ji wan dixwazim ino çiqas ku po yanî Wext ji wan re lazim be binivîsînin, poşmam nebin. Dest pê bikin herin. Çiqas ji wan re bên nekin û çiqas car hey ku însan dinivîsîne tiştek dikeve hundirê însan, însan dibê wê nebe, wê bibe, ez ser bikevim, ser nekevim, kes bixwîne, kes nexwîne. Ev dengê feşel em jê re bim di hundirê însan de mezin dibe. Bes gerek însan guh nede ki însan bi riya bi riya serkeftinê de biçe. Zanebe ku dawî her ti tiştekî ku însan dike dawiya wî serkeftin e. Ji ber wilo bira hîç tereddûd nebin. Ez dixwazim her kes û pir jî hene ez ê ku wan re ez nas dikim xort û keçên min hene ê ku dinivîsînin. Lê tişkê zorbûn di vî alî de heye çawa binivîsînin çawa belav bikin. Cîhetek wan tebinî bike wilo tune ye malesef yanî ez dibêjim ji rojava de kes ne hebin ev xortana ev keçana tebinî bikin ji wan re riyakê bide wan fursetekê bide wan ku kanibin çê bikin derbas bibin. Ez dixwazim tereddûd nebin yazikin û biçin. Baş e. Bi rê bi rêya pêş de biçin. Belê. Baş e Ezeddîn niha bo dema bê tu diramî bi kurdî derxîni berhem. Erê armanca min e wekî piştî ku ez niha min dest xala ramana xwe didiyan kiriye. Baş e. Min dîmenê wê jî hazir dikim ez. Gelekî baş. Erê. Ez dixwazim ez viya xilas bikim, ez derbasî yeke din ê bim ji bo belkî ez ji bo kitabekê belkî hazir bikim lê piştî wê ez ê derbasî kurdî bim. Baş e. Yanî viya armanca min e. Gelekî baş e. Di dawiyê tu bixwaz tişkî bêje kerem bik. Ez bi dawî dixwazim pêşî destpêkê de spasiya we bikim ji bo ku we hêj xortek dengekî ciwanekî derkeve her kes guh bide kê viya. A di diyan ez serkeftinê ji we re dixwazim ji hemî miletê me re dixwazim. Belê. Ji ji ciwanên me re dixwazim ez dixwazim dengê wan hebe kesek kes hebin guhdarê dengê wan bikin ne di alî nivîsandinê tenê de jî ji wanê me di herî alî dinê de jî serkeftine cîhatîne jî. Ez dixwazim azadî û serkeftin ji me hemiyan re be. Belê. Û em her kes di riya xwe de em şoreşa xwe bikin. Ême em di kitaba xwe û qelema xwe de em karin şoreşê bikin, dengê miletê xwe bigihînin cihên bilind. Belê. Û serkeftin be jî û gelek spasiya we dikim. Gelek spas ji bo te û mafê we yî ku em rohniyê bavêjin. Li ser berhemên we ciwan û keçên me yên Kurd li ku derê bin? Ciwanê Kurd yê ji Rojavayê Kurdistanê taybet ji bajarê Kobanî yê Ezzedîn Şêxî tu bi me re bo biriya telîfonê her hebî û her dem tu serkeftî bî.